Merheba hevalno û bi xêr hatin kanala me. Em ê îro bi sê nanê tenik tepsiyek borek çêbikin. Kerem kin werin em dest bi çêkirina borekê xwe bikin. Ji bo boreka me malzemeyê me ev in, sê heb nanê me yê tenik hene yanî yoqa, 200 gram penîrê me heye, hêkek û du kevçiyê xwarinê sirke, bardaheka çayê rûnê ron û bardaheka çayê şîr û nîv qevdik jî bexdemiz ji me re lazim e. Werin em dest bi çêkirina boreka xwe bikin. Em ê di serî de navoşkê xwe hazir kin. Em ji bo wî bexdenûza xwe hûrik hûrik hûr kin. Em ê vêga jî panîrê xwe rinde bikin. Panîr jî goriya daxwaziya dilê we ye. Hûn kîjan celeb panîrê bixwazin hûn dikarin wînakê bi kar bînin. Em ê vêga bexdenûsa xwe berdine ser panîrê xwe û em ê panîrê xwe li hev bixin. Em ê vêga jî sosa wî çêbikin. Şîrê xwe bixine kasê. Rûn. Sirke. Me vêga sirke xistê û dikarin ava mîneralê jî bixinê û dikarin sirke nexinê tenê av jî bixinê. Îca ew jî goriya daxwaziya dilê we ye. Û em ê van hinekî li hev bixin. Em yufqeyeka xwe dêne ser tezgaha xwe û vekin wisa. Û em ê wisa hinek ji vê sosa xwe lê bikin. Panîrê me şor bû, me ji ber wînakiyê xwê nexiste nava sosa xwe. Eger panîrê we ne şor be, hûn dikarin hinek xwê jî bixine nava vê sosê. Û em ê wisa sosa xwe lê bixin bila li her derê wî bikeve. Em ê vê wisa bi firçeyekî li ser rûyê wî bela bikin. Em dixwazin ku her derê nanê me yê tenik wisa bi vê sosê ve delal delal li hev bikeve. Em ê vêga van her sê nanê xwe jî eynî wisa vekin û em ê sosa xwe li navê bixin û em ê deyne ser hev. Em ê vêga êdî navoşkê xwe bixine navê, em ê panîrê xwe saz serê bikin. Em ê vêga ji vî alî ve hinekî bipêçin. Em ê yufqa xwe heta nîvî ji vî alî ve bipêçin, em ê nîvê dinê jî ji alî din ve bipêçin. Em ê wisa bikin, em ê ji vî alî ve jî wisa bipêçin. Em ê vêga bêreka xwe wisa bibirin. Îdê me vêga bêreka xwe jî avî awayî ve em ê bibirin. Şiklê bêreka me wisa be. Em ê vî alî jî eynî wisa bibirin, em ê vî jî wisa bixine tepsiya xwe. Ji ê me böreka me tepsiyek û nîv jê derket. Em ê vêga hêk wisa ser rûyê wî bixin û hinekî reşreşik an jî kuncî em ê ser rûyê wî bikin û em ê di 180 dereceyê de jî bavêjine firûnê. Belê hevalno, borekê me amade ne. Ger ku hûn bixwazin em xwarinê wisa pêşkêşî we bikin, ji kerema xwe ji me re bibine abone, laykekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevanî Êlih e. Saet û noşî can be ji we re, dem baş ji we hemiya re.